Rejîma Esed tekezî li ser pabendbûna wê bi rêkeftina Edena dike, bi mercê ku sinorê di navbera Sûriyê û Tirkiyê de vegere wekî berê. Îro berpirsekî di Wezareta Derve ya rejîma Esed de got, hikûmeta rejîma Esed hê jî pabend e bi rêkeftina Edena ku digel Tirkiyê îmze kiribû ji bo nehiştina terorê bi hemî şêweyên wê ji aliyê her du welatan ve, piştî ku serokê Tirkiyê ragihandibû divê rêkeftina Edena were vejandin. Rejîma Esed, aliyê Tirkiyê tometbar kir ku rêkeftina Edena binpê kirîbû û gotibû her vejandineke ji wê rêkeftinê re divê rewşê li ser sinorê her du welatan vegerîne wekî berê û divê hêzên Tirkiyê ji Sûriyê vekişin. Roja Pêncşemê, Serokê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan ragihandibû ku divê rêkeftina Edena ku di navbera Tirkiye û Sûriyê de di sala 1998 de hatibû îmzakirin, carekî din were aktîvkirin û vejandin. Serokê Tirkiyê di gotara xwe de eşkere kiribû ku çi meramên Tirkiyê yên dagîrkeriyê di Sûriyê de nîne û tenê hêzên Tirkiyê bi armancên mirovî di Sûriyê de ne. Armanca wê bi destveanîna ewlehiyê ji bo xelkê Sûriyê ye. Ji aliyê xwe ve jî Wezîrê Derve yê Rûsyê Sergey Lavrov duh roja Înê ragihand ku Rûsyê dibîne rêkeftina Adana ya ku sala 1998 di navbera Enqera û Şamê de hatibû îmzekirin hê jî berdewam e û aktîv e. Ji xwe koka wê rêkeftinê ew bû ku tirs û metirsiyê li ser sinorê Tirkiyeyê nehêle. Ji aliyê xwe ve serkirdeyê çekdarên YPG'ê Sîpan Hemû ragihandibû ku danûstandinên wan bi rejîma Esed re wê bi di demeke nêzîk de dest pê bike û helwêsta rejîma Sûriyê di wê derbarê de erînî bû. Bi vî awayî eger rejîma Sûriyê razî bibe li ser dubare vejandina rêkeftina Adana bi Tirkiyê re, ew bi wê wateyê tê ku dê rejîma Sûriyê carekî din her kesê ku girêdayî pkk û çekdarên wê radestî Tirkiyê bike yan jî ji xaka xwe derbixîne. Di demê bê de dê diyar be ku rejîma Sûriyê û Tirkiyê wê çi bikin derbarê çarnivîsa pkk û PYD û vejandina rêkeftina Adana de. Gelo careke din dê rejîma Sûriyê bi herzanî PYD û PKK'ê bifiroşe Tirkiyê? Ev pirsyar dê ji demê re bimîne.